Xwaringehek taybet li gundekî Amedê ji bo 1000 zarokan re kebab çêkir û belav kir. Di çarçoveya Roja Zarokên Keç ên cîhanê de xwaringehek li gundê Şadî a serbinavçeya Peyaz a bajarê Amedê ji bo zarokên keç kebab li ser agir çêkir û li zarokan belav kir. Armanca çalakiyê jî wisa hat amaje pê kirin ku bi çalakiyan dixwazin balê bikişînin giringiya perwerdeya zarokên keç. Zarokê me keçik o perwerde wan dayîm be o mekteba xwe naskin mamosteyê xwe naskin o aliyek ve jî yek wan keçika serî da perwerd ket dayîkê me ne dayîkê me jî werne mektebê hem bi zarokê xwe re hem bi mamoste re werne navbera wan çêbe rêyek yemiş ji bo yan vekin. İro 11 Ekim Dünya Çocuklar Ak Gizaya yani Ak Keçikaya. Ama nan dedin me berişti da. Yani Ahmet el hedrisi bidim inşallah. Me parçı da emdikana hoş dedin. Emu gede xwe habale xwe bişu gatin. Emi wan namidum wan. 1000 İnşallah eri 1000 keçik kuruk küçük küçük çıkın dibinin. Malbatên ku zarokên xwe anî bûn çalakiyê jî dibêjin divê zarokên keç bêtir bixwînin û jiyana xwe xilas bikin. Qaylim bixwînin ez neçûm mektebê. Wê zamanê me de mekteb tune wekî zarê xwe qaylim bişînim mektebê. Keçikê me am ku du lawkê min ez şînim keçik mezinim mi gidane du lawkên tornê xwe dişînim. Herkes kuş gelge khaz kuş gede meni amaj mina berinin em beri gede kıymetli bu ana kız gede ku per hazken per kıymetli ku gede me mezim bunam tornar uğraşmıştı. Zarokên ku kebab dixwarin jî kêxweşiya xwe anîn ziman. Navê min Gulîstan e, yaşê min 10 vê gundê me. Kebab xweş e? Xweş e. Di çalakiyê de Koma Erbanê ên ku ji keçikan da atolê jî li Erbanê lêdan û kilamên Kurdî stran. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.